Çi zehmetiyekî dikêşin, çi îza û cefayekî dikêşin, çi hewldanekê, çi xîretekî mezin e ku ev masiyê Wanê dikêşin. Kefalên ku di behra Wanê de tenê yek curekî masiyan e. Ji Nîsanê heta Temûzê hewl didin ji behra Wanê, ji gola Wanê tên û nav van avên şirîn. Ji ber ku nikarin hêkê xwe di nava wê ava behra Wanê ya xwê de bikin. Û eger ku pile gihişte ser destê sêzdeyan di avê şirîn de ji behrê wek keriyan koç dikin û tên van çeman. Hemû hewldana wan ku xwe bigihîne avê şirîn û hêkê xwe berdine wir da ku têşkê li wan çêbin. Ji Nîsanê heta Temûzê ev menzeraya xweş li hemû çem û kaniyên Wanê mirov dikare bibîne. Awla min hewl daye girt. Ha! Xelê binêrim masiyekî nêr e ku ew jî hewl dide xwe bigihîne çem. Ez ê alîkariya wî bikim. Hop! Here! Gotinekî, tabîrekî me yê kurdî heye dibê dibê ê ku here masiyan dê Şil bibe yanî. Ser çavê min. Eyvallah ser çavan re hatine. Navê te bi xêr qurban. Navê min Veysel Aktaş, işletme sahibiya Muradiye Balık Bendiyê me. Îsal ev çima wisa dîn û har bûye ev çem? Çok şükür îsal Rebbil Alemin berfekî kam da barandinê. Hê daha teze teze dihele. Çok şükür hê kanal jî berdane, çemê me jî hê zêde. Kekê Veysel tu masîgirekî çawa ye ez benî? Masîgirê ez zêde masî nagirim çunkî na ew ê kasî ewna hatine sewa kî têşkê xwe bikin. Ê ê nêr jî hene di nava. Yê nêr jî tabî îja meriv bi destê xwe bigire bi destê xwe yek bi dudiya bigire încelemîş ke yê nêrî mî bellî dike. Ama tu bi tûra bigirî tu bi torba bigirî ewa êdî meriv sêşmîş nake.